Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyamê. Gelê temaşevana gelê xwişk-birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şiyandî ji vê Qur'ana pîroz, em gihane sûretê Beqera ayet 127. Bismillahirrahmanirrahim. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne, behsa vî tiştî bike, We îz wexta ku yerfe'u Îbrahîmu el-qewaîde minel beytî, Dema ku Îbrahîm bingeh û dîwarê Beytê, ê Beytullahê, ê Kabê bilind dikir we Îsmaîl û Îsmaîl jî behsa wî wextî jî bike. Dema ku Îbrahîm qewaid yanî bingeh û dîwarê Kabê, ê Beytullahê bilind dikir û we Îsmaîl û Îsmaîl jî dîwarê wê bilind dikirin, arî hevdû dikirin û halo digotin, wexta ku Îbrahîm û kurê xwe Îsmaîl dîwarê Kabê, bingehê wê wextê ku bilind dikirin ev dua digotin, Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul elîm. Rabbena, ey Rabbê me, teqebbel minna, Vê îbadetê ji me qebûl bike, yanî vê avakirina me ya Kabê, em mala te ku em bilind dikin, em ava dikin, ya Rabbî vê ji me re qebûl bike, lewra inneke ente semîh el elîm, tu hemû gotina tu dibihîzê û tu bi hemû tiştî, hemû kirinî tu dizanê. Ev dua dikirin. Ji vê dê hate fêmê naxwe wextê ku em jî îşekî qenc bikin, Mihûd bere dua bike, bê ya Rebî ji me qebûl bike. A niha mesel vê de em van we'za, em van ayet û hedîsa dibêjin, Mihûd dua bike bê ya Rebî ji me qebûl bike. Û hûn jî ji bo Allah Teala heger hûn lê guhdarî dikin, bê ya Rebî ev guhdarîkirin jî xêr e, îbadet e, bê ya Rebî vê ji me re qebûl bike. Rabbena, ey Rabbê me, wec'alna muslimeynî leka, me her dua Me bigerêne musliman ji xwe re, yanî ku em ji te re musliman bin, em ev teslîm bin, em ji emrê te re îtaetê bikin. Wa min zurriyetîna ummeten muslimeten leka û hinekî ji zuriyeta me jî bike ku ji te re musliman bin, yanî teslîm bibin. Ev dua kirin. Got ya Rebî me bigerêne musliman ji xwe re. Yanî me bike ku em ji te re teslîm bin. Em em muslim bin. Mana muslim yanî ku ji emr û ferman û qanûn û nîzama Allah Teala re teslîm bûye. Û ji ummeta û ji zuriyeta me jî ummeteke musliman yanî cemaeteke ku ji te re muslim bê yanî teslîm bê ji me re ya Rebî çê bike. Wa arîna menasîkena û ya Rebî me bielmêne şerîetê, me bielmêne menasikê me yanî îbadetê me ka em ê çilo ji te re îbadet bikin, em ê çawa taetê bikin. Yanî qanûn û nîzama xwe bi me bide elmandin ku em ji te re teslîmiyetê bikin. Û wetub aleyna û ya Rebî tewba me qebûl bike, inneke ente tewwabur rehîm, lewra tu zaf tewba qebûl dikê û er-rehîm tu ehlê rehmê yî. Yanî vêga pêxember masûm in, pêxember digel ku bêguneh in jî dibê ya Rebî tewba me qebûl bike. Ev li vê dirê hem nefsa xwe kêm dikin, tewadu Nefsa xwe biçûk dikin û zuriyeta xwe dielimênin. Yanî me dielimênin ku em jî wilo tewbe bikin. Yanî me dielimênin. Ev hê jî dua dewam dikin. Rabbena ey Rabbê me web'es fîhim rasûlen minhum û bişêne di nav vê zuriyeta me de. Di nav ehlê me de Resûlekî ji wa, yanî di nav zuriyeta me de ya Rabbî di nav wa de Resûlekî goyî ji wa bê bişêna. Ê Allah Teala jî ev dua wî qebûl kir. Muhammed aleyhissalatu vesselam ji zuriyeta Îsmaîl e. Avan pêxemberê din ê ji zuriyeta Yaqûb pêxember in, ji zuriyeta Îshaq in. Îshaq jî kurê Îbrahîm pêxember e û Îsmaîl jî kurê Îbrahîm pêxember e. Resûlekî ji wan bişêna ku îjwa bê di nav wa de Resûlekî ji wa bişêna ku ew Resûl yetlû aleyhim ayatîka ayetê te ji wa re bixwênê yanî Quranê ji wa re bixwênê. Mesela Resûlekî ku ayetê te ji wa re bixwênê. Naxwe wezîfa Resûl çi ye? Ku ayetê Allah Teala ji însana re bixwênê. Îdî alim dibê em warisê pêxember in. Alim kengî bine warisê pêxemberan? Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê alim warisê pêxemberan e. Bê çawa pêxember hetayî li heyatê bû ayetê Allah Teala bê sansor, bê embargo, bê meqeskirin hemû ji însanan re digotin, dixwendin, dibê ku em jî wilo bixwînin. Û ev Resûl got, Ayetê te ji wan re bixwînî û we yuellîmuhumul kîtaba û wa bielmînê kîtabê yanî wa bielmînê Quranê wel hîkmete û wa bielmînê hîkmetê yanî hikmet yanî qanûn û nîzama emr û dînê wan e ji wan re bêjê û we yuzekkîhim û ev Resûl wa pak û paqij bike ji şirkê. Wa ji gemar û necaseta şirkê wa tahir bike. Mesela tahirbûn heye, necisbûn heye. Taharet heye, necaset heye. Necis ev tiştê hene dibê necis e. Ê gote wî şişt tahir dibê. Ne wilo? Êdî muşrik jî necis in. Şirk necaset e. İnnemel muşrikûne necesun. Allah Teala dibê muşrik a necis in. Necisê bi necaseta şirkê û kufrê ne. Munafiqtî nexweşîk e. Ha ji wê nexweşiyê, ji wê necasetê wê bi çi tahir bibê? Ku em li pey şopa pêxember û Quranê bin, ev ê bibê sebebê tahirbûnê. Ha êdî ew Resûl wa tahir bike ji wê şirkê, ji necaseta şirkê wa tahir bike, Inneke entel ezîzul hekîm, Ya Rabbî tu ezîz î yanî serdest î, tu di milkê xwe de xelebetiyê li hemû tiştî dikê û el hekîm her sinetê te bi hikmet in. Mana vê çi ya? Alim warisê pêxember a. Dibe ku ew jî ayetê Allah Teala ji wan re bixwînin ev yek. Dibe wa bielmêne Quranê ev di do. Nego yanî wa bielmêne hema xwendina wê. Mesela weke niha mala dersa zaroka seresere dibêjin û xilas. Ew tenê ne bes e. Dewlet bi milyona hafiza diradikê hemû dewletê dinyayê dibê bila hafiz hebin. Heta maaş didine wa, pera didine wa. Lê got dibê bila hafiztiyê bikin. Weke Abdulbasit hafiz bû. Dewletê digot were dersa digot were bi wî dengê xwe yî xweş di radyoyê de li Misrê radyo di radyo de Quran dixwend. Lê eynî sîstemê, eynî rejîmê, eynî serokê ku gotina Abdulbasit were Quranê bi wî dengê xwe yî xweş di radyo de, di televîzyonê de Quranê bixwîne, eynî wî Seyid Qutb û Seyid Hawa êdî mana Quranê ji milet re digotin, ew êdî kuştin, îdam kirin, şehîd kirin. Wa bielmêne kîtabê, yanî wa bielmêne ehkam û qanûn û nîzama Quranê. Ne got wa heme tu wa bielmêne erebî û xilas. Îro hemû dewlet hafiza çêdike yanî bila milet hafiztiyê bike. Ê de ka êdî mana wê Quranê jî bi timametî ji wa re bêje û bila bêne ser ziman, ew ê dilê musade nakin. Eynî rejîmê, eynî serok û mezinî, eynî sîstemê Ê weke Abdulbasit, radyo û televîzyon dane wa go werin bixwînin lê manê ji milet re nebêje. Ê go êdî mane digotin weke Seyd Hawa û Seyd Qutb êdî û tefsîr nivîsandin û mana wan ayeta behsa taxût û behsa îlah û behsa Reb ji milet re digotin bi sebeb wê êdî îdam kirin, di heps û zîndana de kuştin. Ha ew alim bû, warisê pêxember bû. Ê weke Seyd Qutb û Seyd Hawa. Wa balmên hikmetê û divê ku wan pak û alim. Millet pak û paqij bikin ji necaseta şirkê. Îro şirka ku dina millet de çi ye? Divê bila hakimiyet ji millet re bê. Divê layîqliq, divê demokrasî, divê komunîzm, divê sosyalîzm. Ya vana şirk in. Yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê, emirkirin û fermankirinê îlehtî û ji kê rê ji Allah re bê. Ê vî heqê hakimiyetê ji ji Allah Teala disteynin didine millet. Ava we kire şirîkê Allah. Dayê ey mala, ey alim, ey şêx. Millet ji vê şirkê pak û paqij bikin. Îslam û demokrasî ziddê hev a. Îslam û layîqliq ziddê hev a. Dera ku layîqliq lê hebe îslam wê dê nîne. Dera ku îslam lê hebe layîqliqê qebûl nake. Îslam û demokrasî ziddê hev a. Dera ku demokrasî lê hebe îslam li wir nîne. Dera ku îslam lê hebe demokrasiyê qebûl nake. Çima? Di îslamê de ev Quran dibêje çi dibe? Înil hukmu îlla lillahî. Dibe hakimiyet, yönetim, qanûnçêkirin ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Ê hûn radibin hakimiyetê dine millet, hûn şirîka ji Allah re çêdikin. Ela lehul xelqu wel emru. Ela dîqat bikin, hişyar bibin. Lehu ji Allah tenê re el xelqu çêkirin jî ji Allah tenê re ya. Wel emru û emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ya. Ê ya vana çi dikin xulqiyetê, xaliqiyetê didine Allah lê emirkirin û fermankirinê nadine Allah Teala. İnnallaha yahkumu ma yurid. Allah Teala tişta ku bixwaze wê hukmî dike. Bê Allah Teala çi bixwaze wê hukum dike, wê qerarê dide. Esela we yanî çi helal bike, çi serbest bike, çi yasak bike. Ta êdî alimê niha ku va tişta bikin rasta bijî dibine warisê pêxember. Wa men yergebu an milletî Îbrahîma Ti kes ji dînê Îbrahîm, ji milletê Îbrahîm yanî ji dînê Îbrahîm narevê, adiz nabê îlla men sefîha nefsehu îlla ê ku nefsa xwe pîs kiribê yanî nizanibê ku nefsa wî hatiye çêkirin ji bo Allah û wacib e ku êdî îbadet jê re bike. Yaw tu ji bo kê tu çêkiriye? Tu ji bo çi çêbûye? Dibe ku tu vê dê zanibê. Ê ku tu nizanibê xaliqê te kî ya, tu ji bo çi çêbûya, ê tu jê re îbadet nakî. A ev ê ku cahilê nefsa xwe bê, yanî nizanê ku ji bo çi çêbûya, yan jî xwe kêm û rezîl û pîs kiribê, ha ji va pê ve ti kes ji dînê Îbrahîm narevê, terka dînê Îbrahîm nake. Dînê Îbrahîm çi bû? Henîfen muslîmen we ma kane minel muşrikîn. Îbrahîm yekê henîf bû û muslim bû, ne ji muşrika bû. Henîf bû yanî berê xwe dabû dînê heq, dînê îslamê, berê xwe ji dînê batil zîvirandibû û muslîmen ji Allah Teala re yî muslim bû, teslîm bû û we ma kane minel muşrikîn û ne ji muşrika bû, ne ji wayê ku şirîk ji Allah re çêdikirin. Weleqed istefeynahu fid-dunya Muheqeq me Îbrahîm me neqand di dinyayê de me wî kire resî Resûlê xwe, me wî kire xelîl, xelîlê xwe. Yanî Allah Teala bê Îbrahîm xelîlullah a. Yanî xelîlê min e. Yanî dostê min e. Ê ku ez hejê dikim. Ve innehu fil axireti lemine salihîn û di axiretê de ji wayê salih in yanî ê ku derecê bilind ji wa re heye. Iz qale lehu rabbuhu eslim û vê jî bi bîr bêne. Dema ku Rabbê wî jê re got ku misliman bibe. Qala, Îbrahîm jî got, Eslemtu li Rabbil alemîn, Ez teslîm bûm ji Rabbê alemê re, ez ji Rabbê alemê re ez ê teslîm im. Û wewessa bîha, û Îbrahîm ev dîn şîret kir. Wewessa bîha Îbrahîm û benîhî, Îbrahîm wesiyet û şîreta vî dînî Li zarwê xwe kir. Û Yaqûb û Yaqûb jî, Îbrahîm jî û Yaqûb jî wesiyeta vî dînî, dînê Henîfê Muslim ku ne ji muşrika bû, li zarwê xwe kir. Gotin çi? Got ya beniyya, ey zarwê me, innallaha istafa lekumud-dîne, muheqeq Allah ev dîn ji we re neqandiya, dînê Îslamê, naxwe fela temûtunna illa we entum muslimûn, nemirin illa ku hûn musliman bin, yanî bi muslimanetî bimirin, fela temûtunna da hûn nemirin illa we entum muslimûn, illa halê ku hûn ji Allah re teslîm bin, yanî ti carî terka Îslamê nekin. Wê kêlîka ku we terka Îslamê kir ha wê kêlîkê hake mirina we hat, ava hûn ne li ser muslimanetiyê mirin. Yanî her tim musliman bimênin, deqene ku mirina we hat li ser muslimanetiyê hûn bimirin. Yanî li ser vî dînê Îslamê bisekinin. Êdî van Yehûdiya ji pêxember re got, Got Yaqûb li zarwê xwe wesiyet kiriye, dînê Yehûdîtiyê wesiyet kiriye. Yehûdiya got, Ya Muhemed ma tu nizanê? Got Yaqûb pêxember wextê got mir di ber mirinê de ji zarwê xwe re wesiyeta dînê Yehûdîtiyê kir. Êdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Got em kuntum şuhedaa qey wine li wê dê hazir bûn. Iz hazara Yaqûb el mewtu wextê got mirin hazirî Yaqûb bû, mirin hate Yaqûb. Ma wine li wê dirê bûn. Na wine ne li wir bûn. Ez qale li benîhî wextê got ber mirinê de Yaqûb ji zarwê xwe re got, Ma tabidûne min ba'dî? Ew hûn pey min re piştî min re hûn ê îbadet ji çi re bikin? Piştî mirina min re hûn ê ji kê re îbadet bikin? Qalû gotin ne'budu îlaheke em ê îbadet ji îlahê te re bikin we îlahî we îlaha abayike Îbrahîma we Îsmaîla we Îshaqa û ji îlahê bavê te Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq re em ê îbadet bikin. Îlahen wahîden, yek îlahekî bi tenê ye. Ve nehnu lehu muslimûn û em jê re muslim in, em jê re teslîm in. Mezina ne got em ê bibine Yehûdî. Ne gotin em ê bibine Yehûdî. Got em ê îbadet ji îlahekî tenê re bikin û em jê re muslim in, teslîm in. Hûn ê na li wir bûn. Aha di ber mirinê de Yaqûb ji zarwê xwe re ev tişt got. Çima hûn tişta ku negotî hûn dikin stû wî de? Tîlke ummetun Ew Îbrahîm û Yaqûb û zarwê xwe ew ummetek bûn. Ew çûn qed xelet derbas bûn. Leha ma kesebet Tişta ku bi dest xistina mokafata wa cezayê wa ji warê ye. Û welekum ma kesebtum û ey Yehûdîno tişta ku we jî kirî cezayê we ji we re ye. Wela tus'elûna emma kanû ye'melûn û nayêne berpirsiyarkirin ji tiştê ku wa kirî. Erê. Wela tus'elûna emma kanû ye'melûn. Û ne berpirsiyarê ji emelê wan in. Bê çawa ew nayêne siwalkirin ji emelê we, win jî nayêne siwalkirin û berpirsiyarkirin ji emelê wan. Ew ummetek bûn çûn derbas bûn. Mokafata wa cezayê emelê wa îmana wa û emelê wa yê saleh mokafata wa em ê bidine wa û yê we jî em ê cezayê kirinê we û kafirtiya wa em ê bidine wa. Ne hûn ji kirinê wa berpirsiyar in û ne ew ji kirinê we berpirsiyar in. Enê gelê temaşevanan li vê diramê naberekê bidinê de bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemî ye.